Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ve selleme ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ev hedîse hindek we'z û nesîhet in Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu vesselam li kurmamê xwe Ebdullahê kurê Ebbas diket. An Ebîl Ebbasî Ebdullahî bnî Ebbasîn radiyallahu anhuma qale. Ebdullahê kurê Ebbas got, Kuntu xelfen Nebiyî sallallahu aleyhî ve sellem yewmen. Got ez rojekê pişt Pêxemberê bîm aleyhî selatu vesselam. Xelf yanî pişt. Vêca bîtin yanî gel Pêxemberê Xwedê rê ve çû yan jî siwarê dewarekî bîn. Welhasil pişt Pêxemberê rawestayî bî aleyhî selatu vesselam feqale Pêxemberê silav lê bin gotê, Ya xulam yanî ey kur. Xulam bû biçûka tête gotin. Înnî uellimuke kelîmatîn. Pêxemberê Xwedê silav lê bin gotê, Ez ê hindek kelîma nîşa te dem. Negotê ez ê hindek tişta emrê te kem. Ev e jî yanî ser mamostayê wacib e bo yê beramber xwe nerm û helîm bîtin. Kelîmatîn vêrê behsî hindek cumla ye. Çimkî di şerîetê de kelîmat behsî yanî cumle. Ya destpêkê çi gotê? Îhfazîllahe yehfazke. Tu Rabbil Alemîn Ezze we Celle parêze, Rabbil Alemîn Ezze we Celle dê te parêzît. Em dê çawa Rabbê xwe parêzîn? Yanî hudûdêt Rabbil Alemîn Ezze we Celle mirov muhafize biket. Çi emrê me kirbît em cih bînîn û nehiya me çi kirbîtin em jê dûr kevîn. Yanî heramiya nekeyn. Eve ye hudûdêt Rabbil Alemîn Ezze we Celle. Îhfazîllahe tecîdhu tucaheke. Tu Rabbil Alemînê parêze, yanî şerîetê wî parêze û muhafize bike. Tecîdhu tucaheke. Tu dê bîne Rabbil Alemîn Ezze we Celle dê li beramber te bîte. Bi cih hem bo dinyayê hem bo axîretê jî. Yanî însan siheta xwe parêzît, xwe lê hişyar bîtin. Yanî her wesa mirov dînê xwe lê hişyar bîtin. Nekevîte nav heramiyê de, dûv şehweta neçîtin, taetê xwe muhafize biketin parêzîtin, Rabbul Alemîn Ezze we Celle dê hemû cara beramber mirov bît. Piştî hingî çi gotî? Îza seelte fes'elillâhe. Wextê tiştekî dixwaze, eger tiştekî bixwaze, fes'elillâhe yanî tim nêj Xwedê bixwaze. Hem bo dinyayê bît, hem bo axîretê bît. Ev e tewekkulê nîşan me didete. Yanî dinyayê de jî muhtaciya mirov hebît, mirov destpêkê dê ji Rabbê xwe xwazît. Ha însan sebeb e, durist e. Ema wi tiştê Rabbil Alemîn Ezze we Celle dete mirov e. Yanî her wesa duayê. Yanî wextê însan dua diketin, nabeyna xwe û Rabbil Alemîn Ezze we Celle kesê nekete wasite û şirîk. Çimkî Xwedê Teala bo me gelekî nêzîk e. Piştî hingî gotî we îza ste'ente feste'in bîllahî. Yanî wextê te harîkariyekê dixwaze ji Rabbê xwe bixwaze. Eve ye mana îyyake ne'budu we îyyake neste'în. Yanî ya Rabbî em tenê îbadetê te dikeyn û em tenê harîkarî ji te dixwazîn. Vêca îsti'ane du new'ê wê tey, yê hey durist e, caîz e, yê ey heram e. Yanî heger cîranê mirov mihtac bîte mirov, yanî her wisa mirov mihtac bîte cîraneke, durist e mirov harîkariya yeko do biketin. Ev çi mişkîletê de nîne. Ema ew şolê çi mexlûqata pê çênebîtin. Yanî tenê Rabbel Alemîn Ezze we Celle pê çêbîtin, naçî bît mirov harîkariyê ji mexlûqekî bixwazîtin. Her wekî duakê nase qebra, yanî harîkariyê mirov ji Xudanê qebrê bixwazîtin. Yê tay wesa çin eyalê jê dixwazin. An jî bo her şoleka dî bitin, tu ji Xudanê qebrê bixwazîtin. Yanî mana vê eve ye kêmasiya wê ye heye têgihiştina tewhîdê de. Vêca eve tewhîdê nîşan me didetin. Yanî tewekkulê nîşan me didetin û yeqîna me hebîtin ku Rabbil Alemîn Ezze we Celle bê şîrîk û heval e. Ew e şola hemiya rê vedibetin. Vêca her şoleka me yanî muhtaciya me hebîtin em dê ji Rabbê xwe tenê xwazîn. Piştî Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam çi gotê? Gotê we'lem. Ku tu bizane. Di erebî de i'lem mena vê çi ye bo îhtimamê ye. Ku bi zana cumla dîfra cumleka muhîm e. Wekî di ayetekê de Rebbil Alemîn çi dibêjte pêxemberê silav lê bin? Bêjtê fe'lem ey Muhammed bizane ennehu la îlahe îllallah westexfir li zembik. Yanî bizane çi îlah nînin hejiyê îbadetê bît, musteheqê îbadetê bîtin îllallah, îlah Xwedê tê nebît, îlah Allah tê nebîtin. Piştî hîn gotê rabe daxwaziya xefirandina gunehan ji Rebbê xwe bike. Bi destpêkê gotê fe'lem yanî bizane. Me got wextê i'lem hat yanî we'lem hat vêt em zanîn cumla dîfra geleka muhîm e mirov guhê xwe bide tê. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam çi got? Gotê ennel ummete yanî ummet heme ecne û însan yê di berê yê di vê gavê heger heme xir vebin lê lew ictemaet heme xir bin kom bin cema bin Ser çi? Ala ey yenfe'ûke bi şey'in yanî bo tiştekî xir bin da faydekî yanî faydekî tiştekî bigehînne te, lem yenfe'ûke ew neşîn çi fayda bigehînne te, îlla bi şey'in qed ketebehu'llahu leke îlla yanî hindê şên bigehînne te ew Rebbel Alemîn azze we celle bo te nivîsî. Careka dî çi gotî? We în îctema'û Heger ev ummeta hemî careka dî xirve bît, kom bîtin, cema bîtin. Yanî bo çi cema bît, ser çi cema bin? Ela ey yedurrûke bi şey'in Yanî hema bo hindê cema bin û zererekê bigehînne te, lem yedurrûke îlla bi şey'in qed ketebehu'llahu aleyke Yanî ew neşên çi zerera bigehînne te, îlla bi wi tiştine bît ewa Rebbil Alemîn azze we celle Ser te nivîsî. Eve ye mana qeza û qederê ye. Yanî însan hemû xêr ve bîtin. Hez ket faydeyekê bigehîn te me, heta Xwedê hez neket kes neşêtin çi fayde bigehîn te me, eynî her wisa bo zererê jî. Piştî wî Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam çi got? Rufi'etil eqlamu. Yanî qelem hatine rakirin, bilindkirin, we ceffetis suhufu û per. Vê es-suhuf yani laperin ew çi lê hatin yani hişk bîn. Mena vê çi ye? Her tiştek Rabbil Alemin Azze we Celle yê nivîsî. Hişta em ne Xwedê day 5000 sal bera hingî bera erd û esmana ava ketin. Rabbil Alemin Azze we Celle tişt hemî yê nivîsî. Rewahu Tirmîzîyyû Tirmîzî evî hedîsê rîwayet ketin, We qale hedîthun hesenun sehîhun û Tirmîzî got, Ev hedîseke hesen e ya sehîh e. Çi ferq navbeyna hedîsa hesen û sehîh heye? Hedîsa hesen rutbeyek yani derecekê ji ya sehîh kêmtir e, enî her wisa emel pê tê de kirin. We fî rîwayetê xeyrî Tirmîzîyî Bi cem me rîwayeteke dî heye ya xeyrî Tirmîzî ye, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam çi got? Îhfazîllâhe, tu Rebbil Alemîn azze we celle parêze, tecîdhu emamek, tu dê bîne li beramber xwe. Hudûdê te Rebbil Alemîn azze we celle parêze. Yanî nêzik û heramiyane bin. Ka çi emrê te kiriye wa bi cih bîne, nehiya te ji çi kiriye xwe jê dûr bîxe. Yanî dînî Xwedayê Teala parêze û muhafize bike, dê Rebbil Alemîn Ezze we Celle dê li beramber te bît. Te'erref îlellahi fîrrexaî Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam got, Yanî xwe bide niyasîn bo Rebbil Alemîn Ezze we Celle fîrrexaî kengî ye? Wextê halê te yê xweş, te çi xem û xiyal û mişkîle nînin. Yanî hingî Rebbil Alemîn Ezze we Celle ji bîr nekey. Ema ev kêmasî ye nik me hemiyanê hey. Wextê halê mirovê yê xweş, însanê xafil e. Yanî Xwedê hem bîra mirovê nîne. Ema Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam çi got? Yanî haletê di berfirehiyê de tu xwe bide niyasîn, tu Rabbê xwe biniyase. Ye'rifke fî şidde, Pêxemberê Xwedê got aleyhî selatû weselam, Rebbil Alemîn Ezze we Celle ber tengaviyê de dê te niyasîtin. Em ji wan nebîn wextê tenê mirov xemek hebît îbadet biket, dua biket. Ne bila di berfirehiyê de em bo Rebbilalemîn Ezze we Celle îbadet bikeyn, daîmen duayê xwe bikeyn, xwendina Quranê bixwînîn, taetê xwe li hişyar bîn, nêzik û heramiya nebîn. Yanî xafil nebin ji Xwedê Teala. Ev xaseten berfirehiyê de. Wextê piştî hingî mişkilek tête serê te, Nexweşiyek hate serê te, Rebbil Alemin Azze ve Celle tê te niyasîtin. Berfirehiyê de mirov Rabbê xwe ji bîr neketin. Haletê xweşiyê de, zengîniyê de, wextê siheta mirov li cîh. Yani mirov Rabbê xwe ji bîr neketin. Vêca hindek yanî wextê halê wê xweş ha ji Xwedê nîne. Wextê kefte nav tengaviya de nav nexweşiya dê şinî Xwedê li pê hizra xwe înîsin, dê înte bîra xwe. Ama Pêxemberê Xwedê eleyhîsselatu weselam berê me dide hendê, yanî hemû gava mirov Rabbê xwe biniyasîtin. Piştî hingî Pêxemberê Xwedê silav lê bin çi gote Ebdullahê Karê Ebbas? We'lem û bizane. Me got i'lem bo îhtimamê ye ku cumle dîfra cumleka muhîm e. Enne ma axtaeke ew tiştê yanî ji te borî, çûy, negehiştiye destê te, Îşteburî, lem yekun liyusîbeke, eve ew tişt nebî ewa ku bigehîte te, dê heçû ba. Çimkî Xwedê bo te nivîsî. Yanî însan çand xwe pala vêjîtin. Heke Xwedê Teala tişte nekî bide nisîbê mirov, nayê te, nabîte nisîbê mirov. Wa me asabeke û ew tiştê hatiye serê te, yanî gehiştiye te, lem yekun liyuxtieke, ew tişt nebî ewa ji te borî tu biçîtin, ew dê hatba serê te. Mana vê jî çi ye? Mesela filan kes dê qeza ket. Em dê bîjin heke we nekiriba we lê netat. Heke neçûba netimir. Yanî heke mal ba eve netata sere. Eve xelet e. Her tişteka hebît Rebbil Alemîn Ezze we Celle yanî yê nivîsî ev tişte dê çêbîtin. Rast e mirov dê sebeba bi kar înît. Ema pişt wêngî mirov dê xwe hêlte pîviya Rebbil Alemîn ve Ezze we Celle. Piçê wextê qezayeka te serê mirov e em dê bêjîn yanî eve hezkirina Xwedê ye. Yanî ev hedîse vê nîşan me didetin. Piştî ku Pêxemberê çi got aleyhî selatu weselam we'lem cayeke dê gotê bizane enne nesre ma'a sabrî hindîke serkeftin e ma'a sabrî yê digel sabrê. Yanî heke mirov xudan sabir nebît însan sernakevîtin. Îlla vêt mirov xudan sabir bît. Dabşêtin serferaz bît serkevîtin. Wa ennel ferece û hindîke yanî rehetîye, berfirehîye me'el kerbî yê digel bertengavîya. Heke ev rû te mişkîlek hebît, te xemek hebîtin, bizane sibehê dê yanî rehetîyek çêtin, dê çêbîtin. Cayeka di pêxemberê çi got aleyhî selatu weselam, Wa enne me'el usrî yusra û hemû cara digel nexweşiyeke xweşatî dê çêbît û hemû cara digel nexweşiyeke du xweşî çêbîtin. Min ev ayetê de ya hate. Fe inne me'el usrî yusra, inne me'el usrî yusra. Yani el usr verê elif û lamê pê ve û her du ayete de Elîf û lamê pê ve. Mena wê êk nexweşî ye. Ema yusra nekre ye. Heger du cumla de, du ayete de du kelîme bên wekî êk ema elîf û lam pê ve nebît, ev e behsî yanî dua diketin. Hemî cihat gel nexweşiyeke du xweşî dê çêbîtin. Allahu alem ve sallallahu ve selleme ala nebiyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.